Îsa li ser Orşelîmê digirî. Çaxê Îsa nêzîk bû bajar dît. Li ser giriya û got, Xwezî îro te jî ev tiştên ku ji bo aştiya te ne bizaniyana. Lê niha ew ji ber çavên te hatine veşartin. Roj wê bi ser te de bên ku dijminên te wê li dora te çeperan çêkin û hawîrdora te bigirin. Ji her aliyê ve te bidin tengahiyê û ew ê te û zarokê te yên di nava te de li erdê bixin û ew ê di nav te de kevir li ser kevir nehêlin. Çimkî te wextê serdana xwe nezanî. Pirtûka pîroz Încîl. Silav û rêz xwişk û birayên hêja.